Silav, deverin îro jî em li ser komkirin û kêmkirinê biaxivin û li ser komkirin û kêmkirin di matematîkê çawa dibe, em va hesa wana bikin. Berêberî em bêjin di komkirinê de du duyê de dike çar bi vî awayî ye. Du duyê de dike çar. Ev komkirin e. Di aliyê din de kêmkirin jî dema ku tu ji çara tiştekî biderxe. Em bêhim duya derxin. Çi dimîne? Du dimîne. Ev jî kêmkirin e. Min vîdyoya xwe na borî de jî li ser vê ya axivîm û me hinekî pirsgirêk li ser komkirin û kêmkirinê kiribû. Ez ê pir qaleviya nekim, em dest pê bikin. Niha matematîk çawa ye? Matematîk ez ê qala tiştekî bikim, qala deh tiliya bikim, deh tiliyê mirov bikim û deh tiliyê mirov gelekî girîng e ji ber ku pêşta hinek tiştên ku gelekî dijwar e bona hûn fehm bikin, hûn ê pir xweş fehm bikin ji ber ku hûn ê bifikirin ku destê mirov hûn ê bifikirin, ev destê mirovekî ye. Destê mirov wek hûn zanin destekî de pênc tilî heye û du tane desta de jî deh tilî heye. Ev destê mirovekî ye. Em vîya bi vî awayî destekî dîş çêkin. Ava vî hesayî bû bû deh bû du destê mirov. Ev destê mirovekî ye û vî hesabî destê xwe vekiriye. Vaya dibêje çi? Dibêje di destekî mirovekî de pênc tilî heye, di destê wan de deh tilî heye. Heke wisa be di tevevî di destê mirovekî de çend tilî heye? Tevê mirovekî de deh tilî heye wek hûn jî zanin. Were em mêzekine yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Deh tilî hene. Ji ber vê yekê jî çi ye? Di destê mirov de deh tilî hene. Em vêya dikarin bi vî awayî jî binivîsin. Heke di destî de pênc tilî hebe, di destê didê jî pênc tilî hebe. Em vana komî serev bikin, topî serev bikin, komkirinê bikin. Wê bibe çi? Ê bibe deh. Ev jî bû matematîk. Di matematîkê de komkirin vaya ye. Em komkirin em bi vî awayî jî dikarin binivîsînin. Em bi vî awayî jî dikarin binivîsînin. Pênc, pênca du dike çe. Em bi vî awayî jî dikarin binivîsînin. Pênc pênca du dike deh. Pênc pênca du hûn dikarin weke vê derê bifikirin. Heke destê pênc mirovekî hebe û destekî xwe vekirive mirovekî di tiliyê wî de pênc di destê wî de pênc tilî hebe û di destê wî de jî pênc tilî hebe. Tev ev çend tilî heye? Deh tilî wî heye. Bi vî awayî an jî bi vî awayî em dikarin binivîsin. Hema ji bi vî awayî nivîsandin hêsantir e ku hûn komkirinê bikin ji ber ku dema ku ev hejmarina mezin bibin weke mînak bibe deh pêncê du dike çiqa. Deh pêncê du dema min dê du çiqa em bi vî awayî dinivîsin. Yani em hêla vêrê em deh dinivîsin û her hejmara ku em dinivîsin em di hêla hêla ku ew ê di vir de dest pê bike em dinivîsin. Weke mînak pênc tê jêr sifirê. Yani pêncê em li jêr yekê nanivîsin, em pêncê li jêr sifirê dinivîsin. Bi vî awayî li vê derê de jî sifireke nayê xwanê heye. Yani va sifir bêje. Esas deh û sifir bêje. Dema ku hûn vîya topî serev dikin em dibêjin çi? Em hejmara herî ewil û daha jêr de ji hejmara herî ewil em ê li ser vana du re biaxivin topî serev dikin. Zero, zîro, sifir, sînk, sifir, pênc dike çi? Dike pênc. Yek, sifir dike çi? Dike yek. Bû çi? Bû panzdeh. Bi vî awayî matematîk. Tikê de sayî hejmarên herî mezin em dikarin
komkirinê bikin. Em tiştekî wa jî bikin. Em divên şanzdeh hevdê diçe, dibiçe. Şanzdeh hevdê de. Şanzdeh hevdê de şeş heftê de wê bike çi? Heke mirovekî şeş tiliyê xwe vekirive û hûn bixwazin yek, du, sê, çar, pênc. Ev pênc tiliyê mirovekî ye û wî tilîk xwe dijî vekiriye. Hema tiliyê wî nedine girtîne. Ev tiliyê wî nedine hemî girtine. Çar tane tiliyê de hene wana girtine. Pênc tane li vir, yek li vir şeş. Heft tiliyê xwe diveke biçe. Heft tiliyê xwe diveke yek, du, sê, çar. Gerekî destekî dijî were pîna sê tiliyê diveke. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Bi vî awayî em hemî tiliya vedikin û şeş. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Yani va tilyana re hecedarî tune ye. Ev dibe ku were girtin. Bi vî awayî ve çar sîsiyê dike heft. Vê derê jî şeş aniha çend tilîk hene wî givekirin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Aniha di vê derê de vana girtîne. Niha di vê derê de çend tilî hene. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, hêş, neh, deh, yanzdeh, donzdeh, sêzdeh. Dikir sêzdeh. Dikir sêzdeh em li vê derê sêzdeh nikarin binivîsin. Ji ber ku dema ku em du tane hejmaran komî serhev dikin, heke dest me dest hejmarek ji deha mestir be yanî ji destê mirovekî yanî ji destê mirovekî mestir be, divê em hejmara herî dawiyê bigirin binivîsin li vê derê û vê deha xwe jî ji hêla dir re wek dest de bihêlin. Yani em ê bên yek dest me de heye. Yek niha dest me de heye. Yek yeka dide dikir du. Yek ji dest me de bû sê. Yani va dibe çi? Dibe sîv sê. Ez hinkî dixwazim li ser vêya biaxivim, yani ka çima va esas di vê derê de çima va werdibe, were min hinkî ser vêya biaxivin. Niha şanzdeh dew hevdê de dike çi? Em li ser vêya axivîn. Me got şanzdeh hevdê dike sêzdeh. Bû sêzdeh. Heke dibe sêzdeh se em çawa difikirin? Em bi vîya wayî aslında basî em karin bifikirin. Şanzdeh hevdê de dike sêzdeh. Ev hejmarek em kanin weke deh û şeşê de binivîsin. Em vêya jî kanin weke deh heftê de binivîsin. û em dikarin bêjin şeş heftê de dike çi? Dike sêzdeh. Di vê derê de dehek heye û di vê derê de jî dehek din heye. Dehek û vaya jî dike çi? Dike sêzdeh. Vayê bike çi? Sîv sê. Wek dînin em dikarin vana ji hev jî veqetînin, hema vayê karê me dijwartir bike. Ji ber vê yekê em bi vî awayî cihê em ê bi vî awayî bibikin. Em ê şeş heftê diserkin, em ê bê yek dest me de ye. Yek dest me de ye, dema ku em vê derê tom komî serhev dikin, em ê wê yekê diserkin. Em dibêjin yek di dest me de ye, çawa dibe? Were minkî li ser tiliya dîsa biaxivin. Destê mirovekî de pênc tilî hene. Di destê de jî pênc tilî hene. û dema ku me şeş heft da serhev me got şeş tiliyê me vekirî û em dixwazin heft tiliyê divekin. Hema me çer kir me ban yekî dikir. Me ban hevalîkî dikir. Ew jî hat wî jî destê xwe vekir. Yek, du, sê, çar bû. Wî jî destê xwe vekir bi vî awayî. û wî jî ji me re ji ber ku şeş tiliyê me ve û me çar tiliyê xwe li vir vekir. Me sê tiliyê jî wî vekir, va tiliyana nevekirîne. Me sê tiliyê wî jî vekir. Bû çi? Bû heft tilî. Bû bi vana ve bû heft tilî giştî bû sêzdeh tilî. Em ji ber ku em li
ام ام تنه ویاد دنویسن و ام وی یکی لورده هلن ام دوی جاره ددا ام ایتا بدن الافه هلی ام ایتا دی سرور کن يعني چما ام دایمت دی سرور کن اف جی دی درباری خانه یا حجماران ده خانه یا حجمارا چاواد به براستی ویدیو دی پیش از قالاوی دکم از باور دکم وی باشتر بکو از دی پیش تا قالاوی بکم يعني پیش ویدا چار ویدیو دشن دام قالاوی بکن خانه حجماره هم از خوازم هذا جی این کی سر درباز خانه حجماره ام بین وەک حەژمارێک هەیە 1999 ئەم بێ حەژمارێک وسا هەیە خانە دبێژە هەر cihێک و ev hejmarana tê de ne xane ye û xane her xane navê wan heye û bi gorî vî navî hejmar di wir de cih dikirin ji vê de re duyê xaneya yekan ji vir re duyê xaneya dehan ji vir re duyê xaneya sedan ji vir re duyê xaneya hezaran ji vir re jî ê bi xaneya 10,000 10,000 bi vî awayî hejmar wer derin ev xaneya hejmara ye xaneya cihê yani cihê hejmara ye reqam ev bi çend reqam in du 5 reqam in î xaneya yekan viraye xaneya duyemîn viraye dehan çima jê radivê dehan ji ber ku yekan em vêya têkeve em paş re têkevin ê baştir e va vîdyoya gelekî dirêj bibe ez naxwazim pir dirêj be yani hinkî qala xaneyê bikim reqam hejmar em hinkî qala van bikin min xwastek ez tenê qala van bikim û tu re jî em ê vî vîdyoyê bi dawî bînin beriya ku bi dawî bînin bi rastî em divên qala kêmkirinê jî bikin an jî heke tiştekî dijî hebise em dikarin hejmarên sê reqem jî em dikarin bikarbînin sed û çel û şeşê de sed û pênceh û heştê de wê bike çi em li ser vîya biaxivin şeş heştê de dike çi şeş heştê de şeş tiliyê xwe veke û heştê de ser dike çi dike çardeh wek min got dema ku em di vê derê de ne û çardeh derbas dike divê em vîya di dest xwe de pêgirin vîya di dest xwe de pêgirin deha derbas dike divê em dest xwe de pêgirin hew dawiya wê yazîkin yanî heke dew çar e em ê çareya binivîsin vir e em ê vêya dehê jî wek yek dest xwe de bihêlin ji bona vê derê bi rastî em dehan dest xwe de pê digirin hema ne hewcedarî ji vir re tune ye em bêjin deh ji ber ku zatiya em ê her vê derê em dikarin bên yek em yekê dest xwe de pê digirin çar pêncê de dike neh yeka de dike deh aha dehê de em ê çer bikin dehê jî dîsa em ê wek em ê çer bikin em ê deh giha deha se em ê deha dest xwe de pêgirin ji bona hêla vêlê em ê deha dest xwe de pêgirin em deha dest xwe de pêgirin se çil vir dimîne tiştik namîne yani dibe sifir yek yeka dike du yek ji dest me de bû sê bû sêsiz û çar ev çû ev komkirin bû di aliyê din de kêmkirin jî bi vî awayî dibe em hinekî li ser kêmkirinê biaxivin kêmkirin jî dema ku em hejmaran ji hev derdixe em bêjin yek du sê çar a pênc va hemî tilyana givekirîne yek du sê çar pênc va hemî tilyana givekirîne ev mirovek hatiye û hemî tiliyê xwe vekirine tu jê re dibêje heke tu va tiliyê xwe ne hemî bigire
چەند تلیەتە دمینە ئەی بێژە چ یەک دو سێ چار پێنج ئەم ڤیاوایی داخەڤن دفکردن ئەمە ماتەماتیکێتان چتۆ ڤیا نیشانی وەدەدن ماتەماتیکێتا bi vîyawayî em dibêjin çi te di serê ewilda deh tiliyê xwe vekirû deh tiliyê te hew te pêncê wî girt çi dimîne pênc dimîne weke di komkirinê de me kir em dikarin vîya bi vîyawayî jî binivîsin em ê di vê derê de vira derxin di vê derê de vira derxin heke heye bise wek min ji we re got sifira veşartî timî li pêşî hêla çepê heye vê derî sifir bêşî yanî em bêjin ka em ê çawa ji ev derxin sifirê de pênc derdikeve dernakeve ji ber vê yekê divê em herin hêla vêlê dehkê jê bigirin di matematikê de bînin bîra xwe dema ku em di cîhan de ha me li vê derê dihîşt me li vê derê serê diha dida hêla vêlê û me çi dawiyê ma me dinivîsan îja em derin hêla vêlê hêla xwe ji ber ku em zanin di komkirinê de em ê dîsa bidinê di komkirinê de em ê deynê xwe dîsa bidinê em derin deyn jê digirin em divên wa deha min dewî te tukanî îro bide ew jî dide di vê derê de tiştî wa heye deha da pênc derkeve çi dimîne deha da pênc derkeve pêncê bimîne yanî em dikarin mîna dîsa binivîsin deha da pênc derkeve ê wek hev derkeve hûn jî zanin vîdyoyekî wî hesabî bi kenak ew di vê şeşa da di vê pêncê de şeş derkeve çi dimîne pêncê de şeş dernakeve der li kêlekî yekî digire panze da şeşa derdixe yanî zê şanze da hev derkeve çi dimîne tiştekî wisa ew jî tiştekî mîna viyav îdema ku me wergo wexta me deha vî jê girt di vir de çi dimîne di vir de di sifir de tiştek namîne ji ber ku vira zetî yek e heke vira di dû yese wê bûye yek ama vê derê yek e û vê derê tiştek namîne yê sifirê de sifir derkeve zaten tiştek nine sifir e bi vîya wayî jî kêmkirin dibe bîne em li ser em bêne hefta da çara derxe hefta da çara derxe heft teliyê xwe veke û dûra jî çar tiliyê xwe jê bigire çend tiliyê tenê bimîne sê tiliyê tenê bimîne em hinekî li ser vir jî mêzekin em bêjin tiştekî çito em bêjin çar sîd û bîst û çar sîd û bîsta da em sed û nod û niha derxin çi dimîne sifirê de neh dernakeve ji ber vê yekê divê em herin kêleka ku berê di komkirinê de menê bidayê gerek em herin wê derê ji wê derê dehkî bigirin em tên vê derê em divê dehkî bide me ew dehek ku me dehkê dide vê derê di dû yek dimîne vê derê da dûnin yek dimîne deha xwe da me a vê derê ji dest me de bû deh deha de neh derkeve çi dimîne yek dimîne li vê derê dest me de yek heye yekê de neh dernakeve em derin hêla vêlê yekî jê digirin em divên dema ku komkirinê de dema komkirinê de em ê dîsa bidin te hema niha em ji kêmkirinê dikin û em nikarin yekê em nikarin ji niha derxin ka tu dehkê bidime ew jî dide ew jî haştera deh hate dehê didivira vê derê hinda me dibe deh hinda me dibe yanzdeh nav deh ji ber ku deh da me yek ji li vê derê bû yanzdeh vê derê sifir bû diye bû deh vê derê jî yeka me berê hew yek bû hinda me bû yanzdeh a vê derê jî dest çar nene vê derê dibe sê ji ber ku deha xwe da me dema ku em di yanzdeh da neh derkeve du du dimîne di sîsîya de yek derkeve jî du du dimîne du sîd û bîst û yek bi vîya wayî jî kêmkirin dibe matematikê de jî kêmkirin bi vîya wayî dibe ev vîdeo qeskanda bû ez bawer dikim gelekî dirêj bû hema ez ê jî zanim ku hûn ê gelekî ji vîdeo hez bikin ji ber ku di kurmancî de matematîk bi kurmancî matematîk xweş e ji ber vê yekê jî tirsa min û di hêla wir de tune ye vî alî de jî ez dixwazim vê deqê bînim bîra we ku min li ser Play Storê bernameyek çêkiriye navê bernameya min Rojlingo ye hûn dikarin li ser Play Storê daxînin
Ez li vê derê jî kanim binivîsim. Heke ez kanim. Rojlingo. Lingo. Hûn dikarin li ser Play Storê Rojlingo bigerin. An jî zatî di girêdanên vê vîdyoya min de wê hebe. Rojlingo. Rojlingo armanca Rojlingoyê hûn kurmancî bi awayekî hêsan hîn bibin û ez hemî li ser dixebitim konakî baştir bikim. Daliyê din de jî qenala me parve bikin, vîdyoya me na şîrove bikin, biecibînin û hevalê xwe re parve bikin. Kurmancî, matematik bi kurmancî geş e, xweş e û vê gavê xatirê we.